îro ji derba xencerê lazim bi êşanî mela, teşbîhê zilfa dilberê zanim perîşanî mela. Zanim perîşanî ji dil, bêhed bi êşanî ji dil, teşbîhê biryanî ji dil, wallah tu ne însanî mela. Melayê Cizîrî yek ji şairên Kurd yên sereke ye. Di sala 1507 de li Cizîrê hatiye dinê. Navê wî yê rastîn Şeyx Ahmed e, navê bavê wî Şeyx Mihemed e. Melayê Cizîrî perwerdeya xwe ya pêşî li cem bavê xwe digire. Paşêşî diçe gelek medrese û li cem gelek mele û aliman perwerdeya xwe didomîne. Piştî ku perwerdeya xwe temam dike, vedgere Cizîrê û li medresa sor perwerde dide. Her wiha bi hezaran şagird perwerde dike. Cizîrî yek ji pêşengên edebiyata nivîskî ya Kurd e. Her wiha ji bilî wê jihê di derbarê tesawuf, erdnigarî û astronomiyê de jî gelek xwedî agahiyan bûye. Melayê Cizîrî di sala 1640 de diçe ser dilovaniya xwe û tirba wî li bin mizgefta sor e. Bi dîwana Melayê Cizîrî ku gihîştiye roja me, wêjeya Kurd ya nivîskî geştir, xweştir û dewlemendtir kiriye.